Nima dizanin wê çi bêjin û çi nebêjin. Û nema dizanin bê wê çawa PKK ji milet re weke terorîst nîşan bidin. Ez behsa ENKSê û serkirdeyê wê dikim. Ku her roj bi daxuyaniyên cuda cuda rêveberiya xweser, Qesed û PKKê reş dikin. Abdulhekîm Beşar yek ji serkirdeyên ENKSê ye, dibêje, Derxistina PKKê ji herêmên Kurdî erkeke welatî ye û yê ku komkujî li Amûdê û Efrîn çêkiriye endamên PKKê ne. Her wiha Beşar tekez dike ku divê pkk ji welat û bajarên me derkevin, em xwedî dozeke netewî ne. Her wiha Fuad Elîko jî dibêje, pkk şerê Kurda dike. Dema ku nikaribe li Tirkiyeyê şer bike, wê demê çekdarî jî jê re ne pêwîst e. Ma qey we ji bîr kir dema Efrîn hate dagirkirin? Elîko ji Erdogan re çepik lê didan û got, Destê Tirkiyê sax be ku me ji çeteyên YPGê rêzgar kirin. Kurdên welatparêz her dem dibêjin, heyf û xwebîneta kurdayetiyê ye, dema ku ENKS û çeteyên wê dibêjin em kurd in.